Kerê Xweliyê. Çîrok, Yasemîn Elban. Carek ji caran rehmet li dê û bavê hazir û guhdaran bi tevî derî û cînaran ji xeynî dizên xiyaran. Di sal û zemanekî de li gundekî jin û mêrek hebûne. Xwedê heft kur dabûne wan. Lê wan pir dixwest ku keçeke wan jî hebe. Sal û zeman li ser re dibihurin, dayik hemle dimîne. Rojekê heft kur dibêjin, Dayê, êdî em mezin bûn. Divê em debara xwe bi xwe bikin. Me biryar daye ku em ê herin li serê çiyayan nêçîrvaniyê bikin. Gava te hemla xwe danî, heke keç be poşiyekê bi dara li ber derê me ve bialiqîne. Heke kur be tivingekê bialiqîne. Em ê lê binêrin ku poşî be em ê vegerin bên. Lê ku tiving be qet nemînin hêviya me. Heft bira amadekariya xwe dikin, berê xwe didin çiyayan û diçin. Kêm diçin, zêde diçin, digihîjin li serê çiyayekî berz û bilind. Li wir ji xwe re xaniyekî çêdikin û dest bi jiyaneke nû dikin. Piştî çûna wan gava neh meh û neh rojên dayika wan diqedin, hemla xwe datîne. Xwedê keçekê didê. Navê wê datînin Xezal. Dayik bi dilekî geş poşiyekî sor bi çiqira darê ve dialiqîne. Cînareke wan a çavnebar ji ber ku naxwaze heft kurên wê vegerin gund, diçe poşiyê ji darê vedike û tivingekê bi darê ve dialiqîne. Heft bira dema hemla dayika xwe dizanin, diçin ji dûr ve li serê darê dinêrin. Dibînin ku tiving bi darê ve aliqandiye. Êdî venagerin û naçin gundê xwe. Sal û zeman di ser re derbas dibin. Xezal dibe 12 û 13 salî. Rojekê diçe ku bi keçên hevalê xwe re bilîze. Gava rûdinê bayek ji ber yekî ji wan diçe. Keçên li wir tev pir li ber xwe dikevin û dest bi sondan dikin. Yek dibêje, Ez bi serê her çar birayên xwe dikim, ez nebûm. Keçeke din dibêje, Ez bi serê her sê birayê xwe dikim, ne ez bûm. Ên din jî her yek bi serê birayên xwe sond dixwin û dor tê li ser Xezalê, ew jî dibêje, Ez bi serê gulika xwe dikim, ne ez bûm. Keçeke temenmezin dehfekê li Xezalê dixe û dibêje, Weyla qelayî û bîrhayî, xwîşka heft birayan e, bi serê gulika xwe sond dixwe. Gava Xezal van gotinan dibihîze şaş û mat dimîne. Hema dibeze diçe ji dayika xwe re qala gotinên keçika gundî dike û ji dayika xwe re dibêje, Bivê û nevê tu yê ji min re rastiyê bibêjî. Ka ji bo çi wê keçê wisa got? Wekî zoriyê bi dayika xwe ve dizeliqe. Dayik bêgav dimîne û jê re rastiyê dibêje. Gava Xezal pê dizane ku xwîşka heft birayan e pir şa û şanaz dibe. Daxwaza dîtina heft birayên xwe dike. Dayik dibêje, Nabe keça min, nabe, tu nikarî herî wir. Ew li serê çil û çiyayan in. Li wir hezar qeda û bela hene. Lê Xezal ji dayika xwe re dibêje, Dayê, Dinya jî xirab bibe ez ê biçim dîtina wan. Dayê çawa dike pê nikare, radibe heft roj û heft şevan ranazê jê re kerekî ji xweliyê çêdike. Gava ker ji çûnê re amade dibe, dayik hinek şîret lê dike û dibêje, Keça min, divê tu qet ji kerê xwe re nebêjî çoş. Heke tu kerê bidî sekinandin, ker wê bibe ax û xwelî. Xezal bi kêf û şahî siwarî kerê xweliyê dibe. Ber bi çiya diçe. Kêm diçe, zêde diçe. Pêdiviya wê bi avdestê çê dibe û ji kerê xwe re dibêje, Çoş kero. Ker di cî de disekine û hema pê re dibe xwelî. Dû re gotinên dayika wê tên bîra wê, lê êdî çi feyde. Ker bûye xwelî. Vedigere, diçe bi girîn ji dayika xwe dixwaze kerekî din çêbike. Dayik heft şev û heft rojan kerekî din temam dike. Ew şîreta ku berî lê kiribû careke din dubare dike. Xezal li kerî siwar dibe û berê xwe dide çiyê. Here tu naçî. Kêm diçe, zêde diçe. Rastî kaniyekê tê. Gava çavên wê bi avê dikeve, pir tî dibe û ji kerê xwe re dibêje, Çoş kero. Ker disekine û dibe xwelî. Xezal dîsa vedigere bi kezebeke şewitî hezar hêvî û lava ji dayika xwe dike ku kerekî din jê re çêbike. Dayika Reben ji bo xatirê dilê wê dîsa heft roj û heft şevan dixebite, jê re kerekî din çêdike û dibêje, Ev car cara dawî ye, êdî ez çênakim. Dihere, oxira te oxira xêrê be. Xezal li kerî siwar dibe, berê xwe dide oxirê û pişta xwe dide belayê. Şev diçe, roj diçe. Vê carê qet ji kerê xwe peya nabe. Hema hema digihêje serê çiya. Ker diçe serê xwe dide ber deriyê xaniyekî. Xezal jî ji kerî peya dibe, li derî dixe, lê kesek bersivê nade. Dêna xwe didê ku derî vekiriye. Dikeve hundir, dibîne ku heft nivîn û heft sênîk û heft kevçî hene. Xezal difikire û dibêje, Hebe tune be, ev mala birayên min e. Radibe malê paqij dike û xwarinên xweş dipêje û dû re diçe xwe di quncekê de ve û dû re diçe xwe di quncekê de vedişêre û dimîne li benda birayên xwe. Ew roj xwarin û pehtin dû re birayê biçûk bûye. Ew beriya birayên xwe vedigere tê malê. Dibîne ku mal hatiye paqijkirin û bîna xwarinên xweş li nava malê belav bûye. Şaş û matmayî dimîne û bi dengekî bilind ji hawirdûra xwe re dibêje. Tu insî yan jinî? Zû xwe bide nasîn ka tu kî yî? Xezal ji cihê ku xwe veşartiye derdikeve û xwe dide nasîn. Lê bira jê bawer nake. Xezal yek û yek çîroka xwe jê re vedibêje ku dayika wan poşî aliqandiye û cînara wan ji zikreşiyan tiving bi darê ve aliqandiye. Birayê wê pir şa dibe û pir jê hez dike. Ji Xezalê re dibêje, Nêzikî hatina birayên me ne. Xwe veşêre, ez ê mizgîniyê bidim wan. Gava roj diçe ava, her şeş bira ji nêçîrê vedigerin tên. Dibînin ku di mala wan de guhertinek çêbûye. Nav mal hatiye vebijartin û gelek paqijî pêk hatine. Li birayê xwe dinêrin ku guhertinek di wî de jî heye, ew jî pir bi kelecan e. Birayê biçûk ji wan re dibêje, Gelo xwişkeke me hebûya we yê jê re çi bikiriya? Yek ji wan dibêje, Min ê jê re guharên zêrîn bikiriya. Yek ji wan dibêje, Min ê bazinên zêr û zîv bikiriya. Yek ji wan dibêje, Min ê gustîl bistanda. Welhasil her yek ji wan gotinên xweşik dibêjin. Birayê biçûk diçe xwişka xwe ji quncikî derdixe û dibêje, De, hûn çi dixwazin jê re bikirin? Vaye xwişkeke me heye. Her şeş bira matmayî li hev dinêrin, birayê biçûk wan gotinên xwişka wî jê re gotibûn yek û yek ji wan re vedibêje. Her şeş bira jî gelek jê hez dikin û bi hebûna xwişka xwe pir bextewar dibin. Ji xwişka xwe re dibêjin, Xwişka delal, jiyana vir pir dijwar e. Ji bo te ne ewle ye. Divê em te bibin gund. Xezal dibêje, Keko, dinya jî xerab bibe ez we bernadim û naçim. Min bi zor û heft belayan hûn peyda kirine. Bi gotina xwîşka xwe bêgav dimînin û mayîna wê ya li wir qebûl dikin. Heft bira şeveqa sibê radibin, ji xwîşka xwe xatir dixwazin û diçin nêçîrê. Hêj ku neçûne birayê mezin ji Xezalê re dibêje, Xwîşkê, li vir agir pîroz e, her tim geş e. Hay jî hebe. Tiştekî heram nekeve li ser. Heram bikeve ser wê bitefe. Ku bitefe em nikarin tu derê peyda bikin. Her roj ew nêçîra xwe tînin. Xezal ji wan re xwarinên xweş dipêje, dûra ew û pisîka malê bi kelecan dimînin li benda wan. Rojên wan her wiha derbas dibin. Rojekê birayê biçûk hinekî mewîj li nava malê belav dike. Ji Xezalê re jî dibêje, Xwîşkî, ev mewîj ji pisîkê re ne. Nebî tu bixwî. Tu bixwî dê pisîk ji te bixeyde ha. Piştî çûna birayên xwe, Xezal nava malê vedimale. Gava mewîjên xweş dibîne, nikare bi nefesa xwe yek û yek davêje devê xwe û dixwe. Piştî karên malê xelas dike, şaşik û morikan hildide, diçe li ser devê kuleka xanî rûdine û dûra şaşika xwe nexş dike. Pisîk diçe ku mewîjên xwe bixwe. Digere û nagere hebek mewîj jî nabîne. Pê dizane ku xezalê xwariye. Ji hêrsan diçe li ser agirî de dimîze. Agir vedimire. Piştî vemirîna agir, hinek mûriyên ku xezal bi nexşê xwe vedikir dikevine tenûrê. Rengê wan jî wekî agirî diçirise. Ji ber vê yekê xezal li jûr dizane ku agir vê dikeve. Danê êvarê dike ku xwarinê bipêje, dibîne ku agir vemiriye û mewa mewa pisîkê ye. Gotinên birayê wê tên bîra wê, pê dizane ku pisîkê ji bo mewîjan kiriye rik û li ser agirê de mîz kiriye. Ji ber ku bi nefesa xwe nekarîbû û mewîjên pisîkê xwaribûn pir şerm kir. Ji bo ku birayên wê pê nehesiyana gelo dê ji ku û çawa agir peyda bikira. Jê re dibe derdekî giran. Diçe li ser girekî disekine û li der û dûrê dinêre, dibîne ku ji dûr ve dûyekî zirav hildikişe. Bêrekê digire destê xwe û birê dikeve û diçe. Kêm diçe, zêde diçe. Bi zor û bela digihêje wir. Dinêre ku dêwek pîrhevok. Serê xwe daniye li ser çûka keçeke rindik û razaye. Gava keçik wê dibîne bi dengekî nizm jê re dibêje, Zû ji vir here, dayika min ji xew rabe yê te bixwe. Xezal jê agir dixwaze û keçik dibêje, Bilezîne here. Zû bêrê tijî agir bike. Ha ji te re şeh û sabûnekê jî bi xwe re bibe. Heke dayika min ji xewê şiyar bibe dê bide li pey te. Ku nêzîkahî li te kir tu sabûnê biavêje. Dê sabûn bibe goleke cemedgirtî. Heke ew ji cemedê xilas bû û nêzîkahî li te kir, vê carê şeh biavêje. Dê şeh bibe dehl û dirîk. Heta ew ji dehliyê xilas bibe divê tu bigihêjî mala xwe. Heke tu negihêjî mala xwe ew dê te bixwe. Xezal bêrê tijî agir dike, şeh û sabûnê hil dide û bi lez ji wir dûr dikeve. Dêwa Pîrevok bi bêhna wê ji xewê şiyar dibe û dibêje. Bêhna Benî Ademan tê. Keça wê dibêje, Dayê, ka ji tirsa te kîjan Benî Adem diwêre bê li van deveran? Pîr Evok radibe li der û dûrê dinêre, ji dûr ve dibîne ku keçeke wekî bayê hespê dibeze û diçe. Pîr Evok dide pey. Hema hema nêzîkahî lê dike. Xezal sabûnê diavêje. Gava sabûn li erdê dikeve, dibe gola cemedê. Pîrê dikeve li ser gola cemedê, lingên wê dişemitin. Hey dikeve, hey radibe. Bi zor û zehmet ji gola cemedê derbas dibe û wekî bayê dide pey Xezalê. Hema hema nêzîkahî lê dike. Vê carê Xezal şeh diavêje. Gava şeh li erdê dikeve, ew der tev dibe dehleke ji devîk û dirîkan. Heta pîrê ji dehlê derdikeve, Xezal digihêje mala xwe û derî li ser xwe de dadide. Lê haya Xezalê pê nemaye ku tayê fanêleya wê ketiye devîkekê û pişkiftiye. Pîrê tayî ji deviyê vedike, girîf dike, girîf dike heta mala wan diçe. Li derî dixe, Xezal derî lê venake. Pîrê çawa dike nikare derî veke, bi sewteke bilind dibêje. Ku tu derî venakî tiliya xwe ya qilîçkê di qulîka derî re derîne. Ez ê hinekî bimijim û biçim. Heke tu gotina min nekî ez ê derî bişkînim û bêm te fir bikim. Xezal ji tirsan tiliya xwe ya qilîç di qulîka derî re derdixe, pîrê dimije, dimije heta ku xwîna bedena wê xelas dibe. Xezal bêhiş dikeve erdê û diteyîşe. Heta du sê saetan nayê li ser hemdê xwe. Çawa tê ser hişê xwe, hema zû bi zû dibeze xwarinê amade dike. Gava birayê wê tên, ji wan re qet qala serpêhatiyên xwe yên di nava rojê de nake. Lê birayên wê ji rengê wê yê zer û zerpiçî dizanin ku derdekî wê heye. Her roj gava birayên wê diçin nêçîrê, pîrevok tê li ber derî û dibêje, Mij mijo, tilî bide bimijo. Xezal tiliya xwe ya qilîçkî di qulîka derî re derdixe, pîrê dimije, dimije heta ku Xezal bêhiş dikeve erdê. Dû re vedigere û diçe. Bi qasî çar û pênc rojan ev rewş wiha didome. Roj bi roj Xezal jar dibe. Her heft bira li hev dicivin û dibêjin, Derdekî xwîşka me heye û ji me ve dişêre. Bila sibe yek ji me bibe nobedar. Ka di nava rojê de li vir çi diqewimin? Birayê biçûk dibêje, Ez ê sibê nobedariyê bikim. Dotira rojê her heft bira ji mal derdikevin diçin. Birayê biçûk ji wan vediqete û diçe hemberî malê xwe di nav devîkan de vedişêre. Demek şûn de dibîne ku dêweke pîravok tê li derî dixe û dibêje, Mij mijo, tilî bide bimijo. Dibîne ku Xezal tiliya xwe di qulîka derî de derdixist, pîrê mêt heta xwîn jê xelas kir. Piştî pîrê diçe, birayê biçûk diçe deriyê malê vedike, dibîne ku xwîşka wî bêhiş li erdê ye, lê pê nade hesandin ku wî pîrê dîtiye. Dibe êvar, birayê biçûk bûyerê ji birayên xwe yên din re jî dibêje. Dotira rojê her heft bira çawa ku biçin nêçîrê ji mal derdikevin, diçin xwe di nav devîkan de vedişêrin û dimînin benda pîrevokê. Pîrê tê li derî dixe û dibêje, Mij mijo, tilî bide bimijo. Xezal tiliya xwe derdixe, pîrê dest bi mêhtina tiliya wê dike. Her heft bira bi bivir û satûran dikevin ser serê pîrê û ew ê hûrî hûr dikin. Çalekê li pişta xanî çêdikin û wê dibin çal dikin. Piştî çalkirinê birayê biçûk ji Xezalê re dibêje, Xwîşkê, nebî tu van giyayên li ser gora pîrê şîn dibin bicivînî û bipêjî. Di ser de du sê meh derbas dibin. Rojekê Xezal ji bo mehîrê pincarî dicivîne, dinêre ku li ser gora pîrê wisa pincarên xwe şik şîn bûne, diçe hemiyê dicivîne û dixe nav mehîrê. Danê êvarê birayên wê tên malê. Xezal bi kêfeke xweş şîva wan datîne li ber wan. Ew jî mehîra xweş didin li ber kevçiyan. Piştî du sê kevçiyan her heft bira yek û yek dibin xezal. Gava xezal dibîne ku her heft birayên wê bûn xezal, gotina birayê wê tê bîra wê. Li çûkên xwe dide, digirî, dike hawar lê êdî feyde nake. Xezal her roj serê sibehê radibe, şivekê digire destê xwe û her heft birayên xwe yên bûne xezal dibe diçêrîne heta êvarê. Şev û roj hêztir ji çavan xalî nabe. Her wiha roj û sal di ser re derbas dibin. Rojekê xortekî nêçîrvan rastî wan tê. Xezal bi xezalên xwe ve bala wî dikişîne. Çawa keçeke wiha rindik li serê 40 û çiyayan şivaniya xezalan bike? Diçe jê dipirse. Keçika delal, tu li serê van 40 û çiyayan çi dikî? Xezal axînekê ji kezebê dikişîne, ji her du çavan hêsiran dibarîne û çawa bûye sebeb ku her heft birayên wê bûne xezal, hemûyê yek bi yek jê re dibêje. Mêrik bi dil û can guhdariya wê dike û dibêje, Ez dikarim vê sêhrê betal bikim. Li benda min bimîne. Xort diçe. Berêvarî vedigere tê li ba wan dibêje, Ev şiva di destê min de bi sêhr e. Ez ê bi vê şivê yek û yekî li wan bixim lê divê tu qet nebêjî ax. Heke tu bibêjî ax dê sêhr betal bibe. Mêrik şivê digire destê xwe û çi qas hêza wî heye li birayê mezin dixe. Birayê mezin hema pê re dibe mirov. Ji rêzê ve yek û yek li wan dixe heta dûr tê li ser birayê biçûk. Gava mêrik şivê li birayê biçûk dixe, kezeba xezalê dişewite û axîn jê diçe. Ku axîn ji xezalê diçe, serê birayê wê yê biçûk dibe mirov û ji serî jêrtir dimîne xezal. Xezal çûkên xwe dixe, digirî û dinale. Lê birayê wê bûbû nîv mirov û nîv xezal. Her şeş bira sipasiya xwe ji mêrikî re dikin û dibêjin, Te em ji vî derdî xelas kirin. Çi daxwazên te hebin em ê bînin jî. Mêrik dibêje, Heke destûra we hebe ez bi emrê Xwedê xwişka we ji xwe re dixwazim. Bira li hev şêwr û mişêwirê dikin û dibêjin ku xwişka me jî bixwaze hema hûn pîroz û bimbarekên hevdû bin. Xezal jî wî ji xwe re bi mêranî qebûl dike lê bi şertê ku birayê xwe yê biçûk jî bi xwe re bibe. Mêrik şertê wê qebûl dike. Xatirên xwe ji hev û dû dixwazin û diçin. Mêrik daweteke mezin li ber derê xwe li dar dixe, heft roj û heft şevan dîlan û şahiyê dikin. Xezal, mêrê wê û birayê wê yê nîv Xezal jiyaneke bextewar bi hev re derbas dikin. Roj û meh di ser re derbas dibin. Xezal hemle dibe. Hindik dimîne ku hemla xwe deyne. Rojekê jineke mitirb tê li ber derê wan parsê dike. Çavên wê li mala Xezal û li mêrê wê dikeve, jê re pir çevnabariyê dike. Di dilê xwe de dibêje, Xwezî ev mal û ev mêr yê min bûna. Wê rojê roja cilşûştina Xezalê bûye. Xezal ji bo şûştinê cilên qirêj dibe devê çem. Jinika mitirb wê dibîne ku diçe ew jî dide pey. Xezal digihêje devê çemî dest bi cilşûştinê dike. Jinika mitirb diçe li ba lê û dibêje, Ka bide min ez bişûm. Tu ducanî yî. Xwe zêde newestîne. Kêfa Xezalê tê û cilan dide wê. Xezalok ji dûr ve li wan dinêre. Gava şûştin diqede, jinika mitirb cilên şûştî dibe nêzikî bîreke kûr dide ber tavê. Dûra gazî Xezalê dike û dibêje. Were guhdarî bike dengek ji binê bîrê tê. Xezal xwe li ser bîrê de ditewîne ku guhdarî bike, jinik dehfekê lê dixe, Xezal dikeve binê bîrê. Dûra jinika mitirb diçe kincên Xezalê li xwe dike ji bo bizanin ew hemleye hinek cil datîne li ser zikê xwe, dev û rûyên xwe dipêçe, sêlika kinciyan datîne li ser milê xwe û diçe malê. Her wekî ku jina malê ew be dest bi kar û barên malê dike. Xezalûk tê jê re dibêje, Min dît ku te xwişka min avêt binê bîrê. Ez ê ji zavayê xwe re rastiyê bêjim. Jinik dibêje, Nebî tu bêjî. Heke tu bêjî ez ê pêşî xwişka te dûra jî te bikujim. Xezalûk ji tirsa newêre rastiyê bibêje. Lê her roj ew xwarinên ku didin wî nîvî dixwe û nîva din dixe di bin çengê xwe û dibe diavêje binê bîrê. Di wê navberê de Xezal hemla xwe datîne û du zarok jê re çêdibin. Her du jî kurik in. Navê yekî datîne Hesen û navê yekî jî datîne Husên. Bi vî awayî çendek di ser re derbas dibe. Jinika mitir ji Xezalok ditirse ku wê rastiyê ji zavayê xwe re bibêje. Dixwaze wî ji holê rake. Ji mêrikê xwe re dibêje, Ez me giraniyê dikim. Me'dê min diçe goştê xezalan. Mêrik dibêje, Baş e, ez ê herim nêçîrê ji te re xezalekê bigirim bînim. Jinik dibêje, Ez ewqasî nikarim li benda te bisekinim. Ez niha dixwazim. Mêrik dibêje, Jinikê, ez ê vê gavê ji ku û çawa ji te re goştê xezalan peyda bikim? Jinik dibêje, Xezalokê ser jî bike. Mêrik çawa dike pê nikare. Ew jî kêrê datîne li ser hêsanê û tûj dike. Xezalok gotinên wan dibihîze. Ji zavayê xwe re dibêje, Min gotinên we bihîstin. Daxwazeke min a dawî ji we heye. Hinek xwarin bidin min lê bila xwarina min hinek zêde be. Ji bo ez têr bixwim û paşê bêm ser jêkirin. Mêrik bi gotina wî dikeve şikê. Gelek xwarin û vexwarin datîne li ber û diçe xwe li ciyekî ve dişêre. Li xezalokê dinêre ka dê çi ji wan xwarinan bike. Xezalok xwarinan naxwe. Hemûyê dixe di nav tûrekî de, dide pişta xwe û diçe, mêrik jî dida pey. Dêna xwe didê ku diçe li ser zevê bîrekê û bi giryan dibêje, Xwîşkê, xwîşkê, xwîşkelokê, kêrê dayne ser hesanokê, wê ser jî bikin xezalokê. Xwîşka wî dibêje, Xwîşka te neçar e, binê bîra sar e, Hesen û Huseyn li bal e. Mêrik gotinên wan dibihîze. Tê jina xwe û her du zarokên xwe ji binê bîrê derdixe û diçe jinika mitirb dike kîlerê û derê kîlerê di ser de kilît dike. Heft roj û heft şevan hespekî tî û hespekî birçî dihêle. Piştî heft rojan giya datîne cihekî û avê datîne cihekî. Jinika mitirb bi her du hespan ve girê dide, hespê tî dibeze avê, hespê birçî dibeze giyayî. Jinikê tîş û vîşî dikin. Ew li wir digihîjin mirazên xwe, em jî li vir bigihîjin mirazên xwe. Çîroka me çû di nav zeviyan, rehmet li dê û bavê me hemiyan.